Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Birayên ezîz, xwehên ezîz, di bernameke nû de em li pêşberê we ne. Dê Teala tewfîqa me teva ji a rast re ji a qenciyê re bide. Îro em ê li ser tarîfa Îslamê bisekinin. Di dersa me yî bihurî de jî me hinekî li ser sekinî bû. Belê hingî saheke fire ye. Saet û deqe têrê nakin. Ji ber wê em saeta me jî melûm e. Em zêde nikarin ji xeyrî 25 deqa pê ve em nikarin ew bikin xeber din. Ji ber vê her tiştî em li gorî dilê xwe nikarin bêjin. Dî melûmê we ye dînê me elhamdulillah dînê Îslamê ye. Dînê Îslamê çi ye? Dînê Îslamê ew dînê ku Xwedê Teala Celle Celaluhu bi wasîta Hezretê Cebraîl ji enbiyayê xwe teva re, ji Hezretê Adem heta nekê Hezretê Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem şandiye. Û xwestiye ku însan wî bi wî şeklî nas bikin û bi wî şeklê ku di Îslamê de ye ku ew dînê ku navê wî Îslam e bi wî şeklî jê re îbadet, îtaet were kirinê. Dînê temamê enbiya a Îslam e. Ev Îslam ne dînê Hezretê Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem tenê. Navê dînê Xwedê Îslam e. Temamê ev enbiyayê ku ê Xweda ne Celle Celaluhu, dînê Xwedê ji teva re şandiye dînê Îslamê ye. Belê di eqîdê de temamê enbiya eynî tişt gotine, yek tişt gotine. Ji hevdû cuda, ji hevdû ferqlî tiştin negotine. Ama di meselê ehkamê şer'î de, ê ê emela de, îbadeta de, ê tiştê emelî, di wê de hinekî li gorî zeman, li gorî mekana Xwedê Teala hinek eyar kirine. Hinek tişt ji her pêxemberekî li gorî zemanê wî jê re hinek tişt, hinek ehkam gotine. Îdî ew saha qismê ehkama ew vêga ne saha me ye, saha ku em tê de ew dikin saha îman û eqîdê ye. Îman û eqîdê de jî temamê enbiya yek tişt gotine. Delîlek jê ev e. Mesela Xwedê Teala Celle Celaluhu di ayetekî kerîme de ewha beyan kiriye. Gotiye efe geyre dînillah yebğûn. Ma ev insanê ku li pey Îslamê naçin dawa hinek dîn nedî ji xeyrî dînê Xwedê dikin. Ve lehu esleme men fissemawati vel ard. Tiştê di ard û asîman de çi heye teslîm bûne ji Xweda re. Ev qas behr û ber û stêrk û stêrkê mezin û ê piçûk û ev tiştê ku di erd û asîmana de heye ji heywana, ji melaîketa wekî dî tev ji Xweda re teslîm bûne. Xwedê Teala çi rê nîşanî wa daye bi wî şeklî dimeşin. Yanî mesele ji dinyayê re Xwedê Teala cîkî ku tê de digere. Ew kiriye mecrake ku tê de digere rêyek nîşanî wê daye, dinya li dora rojê bi wî şeklî digere, di wê riya xwe de digere. Roj jî bi wî şeklî. Wekî dî ev stêrkî dî her yek Xwedê Teala rêyek nîşanî wa daye û şeklekî ku digerin li gorî hîkmetekî Xwedê Teala şeklek nîşanî wa daye. Hinek jî hineka bi surettir digerin, hinek hindik mese hêdî digerin, hinek daha zêde digerin. Her yek Xwedê Teala şeklek li gorî hîkmetekî daye wan, wî şeklî îtaet dikin ve wî şeklî dimeşin. Ve lehu esleme men fis-semawati vel-ard taw'an ve kerha. Ha bi dilê xwe ha bê dilê xwe. Tiştê ku di ard û asîman hene bi dilê xwe ew dikin. Ema însan, cin ew jî. Bi dilê xwe jî be bê dilê xwe jî be îtaata emrê Xwedê Teala dikin. Di hinek tişta de îtaat dikin, di hinek tişta de jî kerhen dikin, ne bi dilê xwe dikin. Ew jî maneke wê tebî fireh heye. Tiştê fizîkî heyata insana de, tiştê fizîkî heyata mesela cinna de, ew fizîkî heyata wan nexwazin jî li gorî emrê Xwedê dimeşe. Ema tiştê ku bi îrada insan ve girêdayî ye, Hereketê ku bi îrada însan ve girêdayî ne, ew însan hinek tişta de îtaeta Xwedê Teala nakin ema tiştê fizîkî di heyata însana de tev li gorî emrê Xwedê dimeşin. Însan bixwaze nexwaze cin jî wilo ema melek tebî bi ya îtaeteke li ser îtaetê hatine xuliqandin bi dilê xwe li gorî emrê Xwedê dimeşin. Ve îleyhî yurceûn. Her tişt wê careke dî piştî xwe tê Xweda wa xuliqand anî vê dinya ha anî vê alemê wê careke dî Xwedê Teala wan rake bibe fenayê wan vegerîne ba xwe. Her tişt wê vegere bal Xwedê. Qul amenna billah bibêje me îman bi Xwedê aniye. Ku Rabbekî vê alemê vê kaînatê heye we ma enzele aleyna we ma enzele ala Îbrahîme we Îsmaîle we Îshaqe we Yaqûbe wel asbat we ma ûtiye Mûsa we Îsa wen nebiyyûne min Rabbihim la nuferriqu beyne ehedin minhum we nehnu lehû muslîmûn. Me îman bi Xwedê aniye û tiştê ku Xwedê nazil kirî ser me ku Quran e, û suneta pêxember e û tiştê ku nazilî ser Îbrahîm kirî, ser Î, Îsmaîl, Îshaq, Yaqûb, wekî dî zarokê Yaqûb, pêxemberê ku ji nesla wî hatine we û tiştê nazilî ser kitaba nazilî ser Hezretê Mûsa, Îsa, wekî dî ji xeyrî va jî pêxember tev. Em ferqê naxine nava ti pêxembera de. Yanî em îmanê bi teva tînin. Î pêxemberê ku Xwedê Teala wan ji însaniyetê re şandiye em îmanê bi teva tînin. Ne ku em îmanê bi pêxemberê xwe Hezretê Muhammed sallallahu aleyhi we sellem tînin, em va pêxemberê denê qebûl nakin, em îmanê bi teva tînin. Meriv yek pêxemberekî ku Xwedê şandbe îmanê pê neyne, bawerî pê neyne ku pêxemberê Xwedê ye, meriv misilman nabe, ji saha ji dînê Îslamê nayê hesabê, meriv misilman nayê hesabê. Divê însan îmanê bi teva bîne. Vêga mesele Yehûdî berê misilman bûn. Ama piştî ku Xwedê Teala Hezretê Îsa şand, selamê Xwedê Teala lê bin, şand îman ku pê neanîn bûne kafir. Mesele Îsa yanî ê Nesara ê Felah ku em bi kurma bi Kurdî dibêjin Felah ê Felaha berê mesele misilman bûn. Piştî ku Hezretê Muhammed Xwedê Teala şand û pê îman neanîn bûne kafir. Wexta kîja pêxember meriv îmanê pê neyne însan pê dibe kafir. Dayî pêxemberê ku di Quranê de navê wan melûm in bi yeko yeko gere meriv îmanê bi navê wan pê bîne. Ev pêxemberê dî jî meriv bêje hema kîja pêxember Xwedê şandibe ez wî qebûl dikim. Ev wî şeklê şeklê ha. Divê meriv îmanê bi teva bîne. Ve men yebtexî geyrel îslamî dînen felen yuqbele minh. Ji xeyrî îslamê însanekî dînekî qebûl ke, yanî dînekî dî ji xeyrî dînê îslamê bixwaze, pê razî bibe, Xwedê Teala jê qebûl nake. Felen yuqbele minh ve huve fil axireti minel xasirîn, di axiretê de belkî li dinyayê belkî îcabinde xusranê nebîne jî, gerçi pirê însana wexta îslamê qebûl nake dinya de jî gelek xusrana dibînin, lê belê xusrana mezin li axiretê tê dîtin. Çunku neûzû billah ama bi hindikayî însan bikeve yanî ezabê Xwedê cehennemê de artıq mala însan mîrat dibe. Li ber vê dîn ji xeyrî dînê îslamê Xwedê qebûl nake ji însan. Dînê tenê dînê îslamê Xwedê Teala ji însana qebûl dike. Ji xeyrî dînê îslamê Xwedê Teala qebûl qebûl nekiriye ji însana. Ber vê ev dînê îslamê dînê Xweda ku şandiye ji temamê enbiya re ema şeklê paşî ji Hezretê Muhammed re şandiye bi şeklê paşî li gorî zeman artıq ji zemanê Resulullah heta qiyametê ku Hezretê Muhammed pêxemberê paşî ye. Heta qiyametê ard pey wî re pêxember nayên, ev dîn şeklê paşî Xwedê Teala dayiyê de. Divê ku însan ê ku ketin zemanê Hezretê Resulullah yanî Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem divê însaniyet tev li pey wî herin. Çunku şeklê paşî ji dînê xwe Xwedê Teala serdestê wî ji însana re şandiye. Ev ê pêxemberê berê li gorî zemanê wan bûye. Ji ber wê em îmanê bi wa jî tînin ama tetbîqa emelî bi eqîdê ew ki eqîde ger temamê pêxembera yek e, qismê emelî ehkama şeklê paşî Xwedê ji Hezretê Muhammed re şandiye heta qiyametê divê em bi wî şeklî qebûl kin ve bi wî şeklî heyata xwe bimeşînin ya na Xwedê Teala ji me qebûl nake. Di ayetine dî de jî gelek ayet hene inne dîne indallahil îslam dînê Meqbûl li ba Xwedê Teala dînê dînê Îslamê ye. Ji xeyrî dînê Îslamê ti dînê dî li ba Xwedê ne meqbûl in. Di ayetine dî ve radîtu lekumul îslame dîna. Yanî di ayetkî dî de bi vî şekil el yewme ekmeltu lekum dîn dînekum min îro dînê xwe ji we re kamil kiriye, mukemmel kiriye. Yanî şeklê paşî min ser destê Hezretê Muhammed Min bi wî teblîga wênakê kiriye, min mukemmel kir. Heta nehat zemanê pêxemberê me dîn bi temamî yanî nehatibû. Piştî pêxemberê me ard hêdîkî nîzîkî wefata wî Xwedê dînê xwe mukemmel kir. Ev ayeta hanê şand, We radîtu lekumul îslame dîna, En ji dîna min îsla dînê îslamê ji we re min qebûl kiriye, ez bi wî razî me. Ji xeyrî dînê îslamê bi dînekî dî ne razî me. Vê mewzûê de gelek ayet û hedîs hene, zemanê me têrê têrê nake em tevî ji hev re bêjin. Çavkaniyê Îslamê çavkaniyê Îslamê çi ne? Yanî meriv Îslamê ji çi hîn dike? Meriv meriv Îslamê ji çi hîn dike? Çavkaniyê Îslamê ya ewil Quran e. Meriv Îslamê dînê Xwedê ji Quranê hîn dike. Çavkaniya di dua, qeynaxa di dua, sunneta Resulullah e sallallahu aleyhi ve sellem. Sunnet jî wehy e. Çawa Quran wehy e, şüphe di wehyîtiya Quranê de tine ye, yanî wehy e. Sunnet jî wehy e. Ama ji Quranê re dibe wehya metlû. A ku metlû ye, a ku pê îbadet têne kirinê. Mesele weke li mêj te dî meriv Fatihayê tê de dixwîne, meriv sûrê Quranê tê de dixwîne. Jê re dibêjin wehya metlû. A ku pê îbadet têne kirinê. A sunnetê yanî ew jê re dibêjin sunnetê seniye. A xeyrê metlûyetê îbadet bi sunnetê nayerkî yanî tu nikarî hedîsekî di nav limêjê de bixwînî. Di nav limêjê de Xwedê Teala ew kiriye gere Quran yanî were xwendin. Hedîsekî tu ji dêla Fatihayê ve bixwînî çê çênabe. Çima çênabe? Xwedê wilo xwestiye wilo kiriye. Yanî tiştê Xwedê Teala bike meriv nikare haşa bêje çima hawa ye, çima vî şekl şeklî ye. Belkî hîkmetin hebin însan Îca min de tefekur bike hinek hîkmet werin mesele bîra meriv. Ama ew hîkmet jî li gorî mantiqa meriv e. Dibe wisa be, dibe ne wisa be jî. Çavkaniya di duwa sunnet sunnete me go. Quran çi ye? Quran ew kîtaba Xwedê Teala Celle Celaluhu ji pêxemberê me Muhammed re sallallahu aleyhi ve sellem ji wî re şandiye. Bi wasîta Hezretê Cebraîl, Hezretê Cebraîl melaîketekî Xwedê ye, wezîfa wî anîna wehyê ye ji pêxembera re. Bi vî şeklê hanêkê Quran ev e. Kîtaba ku Xwedê Teala bi wasita Hezretê Cebraîl ji Muhammed re şandiye. Muhammed jî teblîxî însana kiriye, sehabeyê xwe kiriye, sehabê wî jî teblîxî ê peyre kirine. Bi şeklê mutewatir. Hatî hetanekî gihaye me ve heta qiyametê jî wê here. Xwedê Teala ji tehrîfê ji ewkê jî muhafaze kiriye. Inna nehnu nezzelne zikra ve inna lehu lehafizun. Me zikir nazil kiriye, me zikir muhafaze kiriye, me wezîfe ew wezîfe me li xwe girtiye, me teslîmî însana nekiriye. Ji ber wê Quran hîç tehrîfa wê ne mimkin e. Vî şeklî kîtabeke mucîze ye. Xwedê Teala Celle Celaluhu pê mucîza pêxemberê me yî mezin kiriye Quran. Quran mucîze ye. Yanî însan nikarin kîtabeke weke wê çêkin. Ev jî yek ji wesfê Quranê ye. Kitabeke mucîze ye. Heta qiyametê însan nikarin kitabeke weke wê çêkin. Kitabeke ku îbadet pê tê kirinê. Yanî wehyeke ku ber mesela berî vêga jî me got. Ev tev ewsafê Quranê pir in. Tebî en wesfê wê yî mezin ku mucîze ye, însan nikarin kitabeke weke wê çêkin. Xwedê di Quranê de gelek mesela ciya de beyan kiriye, Qul le'in ijtema'atil ins wel cinnu ala en ye'tu bimithli hadal Qur'ani la ye'tune bimithli welew kana ba'dum li ba'din zahira. Ins û cin tev li hevdû bicivin, alîkariya hevdû bikin ji bo kitabeke weke vê Quranê bînin holê, nikarin bînin. Welew tev alîkariya hevdû hevdû jî bikin. Sunnet jî sunneta pêxember ew îzahatê ku Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ji mesela Quran ji mesela yani îzahata Quranê ye. Yani pêxember îzahata kitaba Xwedê îzahata Quranê ji insana re kiriye. Gelek tişt hene di Quranê de bi kurtîtî Xwedê Teala îfade kiriye ji insana re. Pêxemberê me yanî vekirina wê, şerha wê ya îzahata wê li hêviya pêxemberê me hiştiye, Xwedê Teala emrê wî kiriye, gotiye tê vê Qur'ana ha ji insana re îzahat bikî. Pêxemberê me Qur'an ji insana re herf û herfo gotiye. Mesela Xwedê dibê eqîmusselate li mêj kin ama şeklê li mêjê çawa ye Xwedê negotiye di Qur'anê de. Şeklê limêjkirinê ku va mesela pênc ferz li limêjin û mesela rukû û sicûd û xwendina Fatihayê û û wekî dî tirkê qiyam û rabûn û wekî dî ev tiştê ku di limêjê de şeklê wê nake çi wexta de wê were kirin çawa ye? Yanî hinek îşaret di Quranê de di heqê va mewzûa de hebin jî wisa bi şeklê vekirî tune ye. Ew vekirina wê bi şeklê îzahata wê pêxemberê me kiriye. Zekat jî wilo ye. Xwedê dibê zekatê bidin. Ema hûn ê zekatê her malekî çiqas jî jê zekatê bidin, çi şeklî bikin. Di Quranê de ew îzahat tine. Pêxemberê me di tetbîqa heyata xwe de, di zemanê xwe de ji sehabiyê xwe re wê bi çi şeklî zekatê bidin. Ev memûrê xwe yê zekatê ku şandiye ji bo ku zekatê bicivînin wê ji çi malî çiqasî bînin. Tev bi wa re îzahat kiriye. Sehaba jî eyn bi wî şeklî jê ders girtine. Wa jî ji ê pey xwe re gotine. Wî şeqî bi Wilo en'enevî bi zincîreke saxlem ji hatiye hetenkî gihaye me. Temamê gelek tişt wilo hene. Ser nîkahê be, ser ehkamê bey û bazara be, ser wekîdî be, ser îbadetê hecê be, ser ê mesele yanî ê rojiyê be. Wesa temamê ehkamê îslamê. Îslam yanî dînekî temamê heyata insana di xwe de digire. Ji bo wê îşaret di Quranê de hene, hinek îzahat hene, ema kurt in, îzahata wan î fire, Xwedê Teala li hêviya pêxemberê me ji tê ve emrê pêxemberê me kiriye, gotiye tê ji vana ji insana re beyan bikî wî şeklê hanekê. Dî ev sunnet bi wî şek şeklî sunnet sunnet jî yanî Xwedê Teala bi wasita ulemayê Îslamê muhafaze kiriye. Hat zemanê Resulullah de gelek sehaba nivîsînisîne wek mesela İbn İbnî İbnî Umer vesair mesela gelek sehaba nivîsîne. Hineka jî jî ekser tebî wî çaxî hafîza insana quwetlî bû li ser jiber jiberkirinê bû wî çaxî zêde kaxet û kalem û filan zêd zêde tine tine bûn îmkanê nivîsandinê tine bûn. Hafîza insana özel bilxassa jî insanê ereb ku di nav wan de xwendin û ewk tine bû her tiştê xwe ji ber dikirin hafîza wan zehf quwetlî bû. Ji ber wê hedîsê Resulullah tebî Quran jî bi şeklî ji ber dikirin. Ema di pey re zeman hat ku îmkanê nivîsandinê çêbûn. A bêdî van mesela ulemayê îslamê bi wasita xelîfên îslamê nivîsandin. Sunnet zehf li serê hatiye sekinandin, ilmekî fire li ser saha sunnetê heye. Gelek însan sunnetê înkar dikin ema em ê li ser wê jî înşallah bisekinin ka tiştê înkara we çiqa qeder rast e çiqa qeder şaş e. Em ê em ê yanî înşallah bi şeklekî fire em ê li ser wê jî bisekinin di dersê me yî pêş de. Yek jê jî qeynax çavkaniya îslamê eql e. Yanî eql bingeha ilmê ye. Wexta ku eql tine be insan tişkî naelime. Mesela insanekî dîn be eqlê wî tine be tu çi jê re bêjî naelime. Bingeha eql yanî bingeha ilm yanî kitab û sunnetê ji bo meriv bielime bingeha wê. Bi eqil însan dielime. Xwedê Teala qabiliyetek daye însan. Eqil jî nûrek e. Nûrek e Xwedê Teala di însan de xuliqandiye. Hinek dibê ciyê wê yanî di kîskê serê mesela însan de ye. Hinek dibê qelbê însan de ye eqil. Werhasilî ew tiştekî teferruat e. Yanî eqil eqlê fitrî heye. Eqlê ku însan fitreten Xwedê di însan de xuliqandiye heye, eqlê ew ke ye, eqlê ku însan bi tecrûba dielime heye, tiştê tecrûbî ew îlm e yanî ema eqil fitrî ye di însana de, êdî di her însanek jî Xwedê Teala hinek eqil zêde ew xuliqandiye. Werhasilî nûreke Xwedê Teala li ser eqil gelek îxtîlaf alima gotine çi ye ema tiştê ku em ewk dikin eqil nûreke Weke ewka bilgîseyarekî. Mesele ev bilgîseyar ewka wê bingeha wê heye. Yanî programin hene bingeha wê ne piştre tu wê bi programa lê dikî piştre va programê dî qebûl dike dikarî va programê dî bavêjiyê de. Heta tu wê programa bingehê tu navêjiyê de evê dî qebûl nake. Ji ber vê eqil jî wexta ku Xwedê Teala bingehek da serê nûreke, bingehek programeke di însan de xuliqandiye, wexta ku ew hebe însan ilmê qebûl dike, tecrûbî wî artiq fira dibin îstîkare tişta mesele tehlîl bike. Ema wexta ku ew tine be ew nabe. Ji ber wê ê ku eqilê wî tine be Xwedî mukellef hesab nekiriye. Însanê eqlê wî hebe mukellef e li ba Xwedê. Însanê dîn ne mukellef e. Bi vî şeklê hanêkê ev programa me yiha jî li vir li vê dê dawî dawiya wê hat. Înşallah di program ne dû de em ê li ser hinek meselê dî, li ser saha îslamê hinek meselê dî bisekinin. Xwedê Teala selametiyê bide me û we tev de. Tewfîqa me tev de ji a qincî re bide û selat û selamê selamê Xwedê Teala li we û li temamê misilmana bin.